Xwest em klîpek xwe çêkin. Teban alîkarî me û tev çand, jinên tev çand. Klîp jî ser jinên hunermend e xwe. Kelîmet Bahar Silêman, teban endomî me vir e û elhan Ednan Beyan. Me xwest em sê grûp, çor grûp Îma muzîkê û teban guven jî nav klîpkê hin. Bima eno ser jinê û ser jinên hunermend e me dixwest hemî jinên hunermend û kedkar û ê di alî eskerî jî em têxînin. Teban tiştî em dixwazin di vê klîpê de bidin nasîn eno jin kênê di hemû beşê de di hemû karê de Xwe îfade bike, meselen çi karî eskerî be, çi karî hunerî be, çi karî meselen nav xebatkarên meselen emal e, ge xiyata ye, ge çi ye. Ino kênê di hemî mecala de do hemî di beşo de cî xwe bigire. Beşî muzîkê ye sifteh, bîma ino jinên hunermend e, beşî muzîkê meselen jinên î ku di nav çandê de xebat dikin, î ku ezif dikin, î ku stran dibêjin. Dî wê re meselen meqta meselen goroy kilom em darin. Meqtayê di diyê meselen jinid leşkerî meselen di xebatê xwe dikin. Dî wê re meselen meqtayê sesiyê darê jinên xebatkar e meselen çi mamoste bê, meselen çi werşî xiyata de dişixile hemû beşên kar yani. Teban mexze meselen dibî meselen ez jin im ji sozê xwe bernadim meselen îradî min meselen îradî min weke jin ez kênim bi şer bikim her tim tekoşîn bikim ez kênim di karî ez dî de me serkeftin serkeftî bim û her tim xwe pêş xînim her tim xwe şar bikim ji bo serkeftinê. Teswîr û montaj û heta îxrac jî me peyva kir yanî me belo kir. Haliyen teswîr yanî ez ke teswîr kim ke teswîr û me got îxrac bi alîkariya Endamê sînema Zîlan, Zîlan Silêman û Şêrîn kê montaj kir, Şêrîn Xelîl teb'an montaj. Dî îdê ro em ê dest pê bikin. Em dixwazin meselen ji miletî me re, ji nid kedkar re ew ji nid meselen ê di mal de rûniştine vê klîpê baş guhdar kin, xwe re bikin meselen esasek tê re bimeşin. Û meselen xwe esas yanî xwe hêz bikin her tim xwe hêz bikin her tim xwe ano yanî perwerde bikin behs kin meselen jin no meselen kênin her tiştî bikin û meselen jin dibin dest der Meselen xwe ji wê ostê derxînin. Yanî her jinikê xwe di ostê xwe de nemînê. Kênibê xwe berferetir bike, kênibê xwe perwerde bike. Yanî ji wê yanî ji ostê xwe nemînê û her tim bilindtir bibe.